Piştî ku şofêrî challenge kirîn û li navenda şeqamê û bûye parçe vîdyo û deng vedayî li nav torên komelatî, ev şofêre hate girtin û hate desteserkirin. Helbet mask bi kar înabûn, tablon trompêlê guhartbûn, reve bi kar înabû yî şofêrî. Spasiyeke taybet arasteyê asayîşa parêzgeha Duhokê dikîn bi hevkariyan digel me de herwesa spasiya hemî kadir û karmend û efserên polîsên pişka nav bajêrî dikin ku ev trompêle hate desteserkirin. Helbet li dîf yasa hatiçûyê her şofêrekê hajotina otombêlê bi rengekê sistî û xemsarî bikitin. Dê li gorey yasayê ya hatiçûya Herêma Kurdistanê reftar digelê te kirinê, sizayê bendkirinê, sizayê darayî û desteserkirina trompêlê. Niha ev şofêre hatiye bendkirin û trompêl jik hatiye desteserkirin.